Aras Ebdulmecîd Dawid xelkê bajarê Dirbêsiyê me. Eve meştela min e, navê meştela Cezîrê ye. Teqrîben nêzîkî çar meha, em nêzîkî çar meha ez kar dikim li vê derê. Hezkirina min ji gulan hebû. Yanî ez jî hez dikim ku her kes bibe sedema avahiya welatê xwe. Yanî însan em bêjin çiqasî kar bike û çiqasî xebatê bike di warê karê xwe dê gelekî baş be. Hêvîdar im ji her kesekî ku di warê karê xwe de xebat bike. Wek muhendis zîraî min jî dest bi vî karî kir. Karekî pîroz e bi rastî. Ew jî ne kêmî hêzekê ne kêmî hêzeke hêzek eskerî ye. Avahiya welat ne kêmî hêzek eskerî ye. Wek ku hûn dibînin em jî yanî teqrîben rojê nêzîkî 12 saeta li vê derê kar dikin û karê me li vê derê ye û meştela me jî wek dibêjin hûn dibînin gelekî xweşik e. Li cem me hê gula jî hene û hê menzerê jî hene hê zînê jî hene hemû tiştek cem me heye. Hatina wan gelek cara em ji Çiqamişlo tînin, gelek cara ji me ji Reqayê tê, ji Minbicê tê, ji aliyê Hesekê tê yanî wek hûn dibînin yanî çi tiştê paqij em gerekê tînin em jî ji xelkê xwe dê yanî wek hûn zanin karê çandiniyê wek dibêje mirov bê xwe biwestîne mandîbûn ji vê re dibe yanî niha em bêjin meselen ev e dar e heger her roj tu av nede û lê miqate nebe û tu ava wê xweşikî nedeyê û gelek tişt hene wek hinek dar hene me xistin bi xanî plastîkî jî ewana jî ji ber sermeyê û ji ber tiştê wilo Yanî her darek wekû cewekî wê heye em bêjin. Gelek mirov dê bi xwe biwestîne. Karê çandiniyê nabe wek karekî din. Yanî niha ez li vê derê me wekû min got jî yanî ev darê han perwerde ji wan dibe, qusandin ji wan dibe, avdan ji wan dibe, zanebûn ji wan dibe. Bi rastî divê mirov xwedî zanyar be. Li cem me tiştek heye yanî gelek caran ez dipîzim meselen gelek tên meştelê vê derê cem me û gelek gelek caran hinek li Cînî dijî dibêjin dibê meştela Cezîrê dibê serê xwe giran e. Ez jî ji wan re dibêjim ne giran e. Ez ji wan re dibêjim ne giran e. Yanî çawa dema îro ro meselen tu tê darekê dikirin cem min bi deh hezaran temam tu cem meselen meştelek dê dikirin bi heşt hezaran. Ez dema darek xweşik û paqij peldayî guldayî didim te ne wek dara ku eşk e. Ev e cem min Yanî dema ku ez tiştekî tînim ji ji Reqayê bi ji ji Menbicê bi ji Hesekê bi ji ku bi ez terkîzê ser paqijbûna darê dikim. Dema ku ez tînim ez ji xwe re dikirim berî ku ez bifiroşim xelkê xwe. Ji ber vê yekê gotinek erebî jî heye dibê el-galî rixîs. Ji te re nabe dar yanî tu bi malê ji tu biçîne wê eşk bibe tê her wilo dilsar bi tê lê binere tê bê xwezî min a baştir kirîba bera du hezarê min zêde. Xwedê lîsta me heye. Lîsta me sera heye her şev jî dadixim her êvar ez ser Facebookê dadixim. Yanî hinek kes tên jî dibê muhendis dibê serê te baş in yanî dibê ev ê tiştê dibêjin mesela muhan ne rast e. Serê me gelkî baş in wek dara fêkî em bêjin 10,000 yanî ev dara hanê emrê teqrîben nêzîkî çar sala heye. E yanî mirov wisa mantiqî ye yanî bêje. E bira mirov dibêje malê xeyrî xwe jî erzanek e. Dara çar sala di meştelê yanî ne ne maqûl e mesela em bêjin serayê 5-6 hezar ne maqûl e. Ji ber ku tiştek pê nayê îro ro. Taban her dibînî yanî darê me ê ê bajarê Sûriye welatê Sûriye welatê Rojava dimîne erzantir ji darê welatê xelkê. Heta niha jî tevî vê giranbûnê jî. Yanî niha mesela vê darê em darekê du dolara difiroşin. Mesela li Iraqê mesela darê bi sê çar dolara difiroşin. Her nefsê darê jî. Erê wala. Û hene jî yanî hene hinek dar hene serê xwe giran in ji ber ku başbûna wan heye ji ber ku mesela em bêjin tovê wan ji Ewropa hatiye. Ev e jî dewrayê heye. Xelkê wan jî hene û xelkê darê erzan jî hene. Her kes gorî imkanatê xwe gorî taqatê xwe. Gul cem me dest pê dike ew gulê zer ew gulê zer jê dibe qehwan kurdî jê dibe qehwan ewana bi yek hezarî ne yek hezarî sûrî ne û heyî nefsê reng ew jî qehwan e bes ewropî ye ew bi 1500 ye. E ferqî serê heyî çi got ev ziraya ji derve tê ev ziraya serî giran dema ji derve tê tişt dolar bi euroy hene ceme gulî dijî hene mensûr heyî gelkî xweşik e. Ew jî serê xwe 1500 e. Hene gulê zînê em bêjin ev meselen beylesan, beylesan serê xwe giran yanî her kesî me beylesan bihîstiye. Ema li bajarê Dirbêsiyê kesî beylesan nediçand. Em zarok bûn digot beylesan, me jî me digot beylesan bes me nizar beylesan çi îro ro manî. Gardînya cem me hey serê xwe giran e evana her du her yek 15 hezaran her darek 15 hezaran. Li wê derê cem te lîgistrom hey, lîgistrom ew jî dara herî xweşik e û keskatiyê dide. Pişt wê yasmîn heye, yasmîn şam jê dibêje, yasmîna zer heye û a spî jî cem heye. Ew jî bi serê xwe 15 hezar e. Cem e mîmoze heye, mîmoze ew jî bi serê xwe 15 hezar e, gulek pembe keriye xweşik e. Yanî her darek, her gulek gorî xweşikbûna xwe, Yanî dara dema ku tovê ji derve tê yan jî darek meselen ciyekî dûr hatibe yanî û darek kêm bi li vî bajarî bi takîd 100% yanî wê piçekî serê wê hatir bi ji agir. Ez jî dema ez her meştelekê tiştekî xweşik bibînim eyn ku nerxê çi xwest bijî zê bikerim. Yanî mir ferq nake ew bi sê hezaran ew ê çi bijî. Dawiyê de wek ku muhendis zîraî ez hêvdar im ji her muhendisekî me, ji her textorekî me, ji her mamostayekî me di warê karê xwe de xebatê bike. Pir xweş e û baş e mirov di warê karê xwe de xebat bike, bibe sedema avahiya welatê xwe. Mirov bira xwe biwestîne. Helbet niha ez bêjim ez muhendis im, goz kar nekim û şixul nekim û ez ser hewla xwe rûnêm mektebê yanî veya bi rastî aqlê min nabire. Aqlê min qet nabire. Ema ez hêvîdar im wek muhendisê me zîraî ku xwe pêş bixîn di warê karê xwe de. Pêşketin yanî mirov bajarê xwe pêş dixe, welatê xwe pêş dixe. Û wek muhendis zîraî yanî ez ez dixwazim her muhendisekî me xwe biwestîne, pirsa bike, em pirsa ji wan bikin, em alîkariyê ji wan bixwazin, ew ji me bixwazin. Eva jî mana cem me tune ye û ê me berê me gotî her çi kesê ku malûmatê tişkî bixwaz jî em hazir in.